رادیو دنگه گلدم باش به برنامه داوخاسی ام بورنه ده برنامه دم بندا پیام و تلفون ورن رادیو دنگه گل دنگه و یجبو پیوندیم به واتساپ و تلگرام 0031 628 706 0921 0031 628 13 547 هجمار الميين 0032 53 41 57 17 0032 53 41 57 18 رادیو دنگه گل دوشنا دیجیتال دژی بوره وب سیته دنگه تیرگل.org یوتیوب تلگرام رادیو دنگه گل اینستاگرام توییتر ایکس دنگه گل 2022 فیسبوک رادیو دنگه گل دنگه کردستانیه برنامه دا خوازی دست بکن بکن راهشون برو دارن ورنه شر هم بزن فتشی که برو کوچ بکن راهشون برو دارن ورنه شر او جنگ جنگا هزار سالانه ایرو دم دمامه ورنه شر او جنگ جنگا هزار سالانه را بکت چو خورت جیوان ورنه شر تو از بوم گل من خوشی ندیم فرمان و سرفدانان گلک جانان دیم من دست کتم لچرحیان خیشی خواه ندیم جیب و سرخواه بونا خواه ورنشن جیب و سرخواه بونا خواه ورنشن بگه بر بکچان ورنشن به توپو به تفنگان ورنشن راهشن برو داران ورنشر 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 سردانیم چومرینه جیو طولوان شهیدان ورنشر چند جیو سردانیم چومرینه
جبو طولوان شهیدان ورنشد وانزی بوی روژا سرکفتنی جبو آزادی اخوه ورنشد وانزی بوی روژا سرکفتنی رابکت چو خورتن جیوان ورنشد انگی تو از بومه گل من خوشی ندید فرمان و سرکودانان گل یک جارم دید بندست کتم لچار هیلان خیشی خواه ندید جیبو سرخوه بون اخوه ورنشد جیبو سرخوه بون اخوه ورنشد Belekодарên hêja ji Mûşê Mahbûbe peyamekî şandiye dibêje silav û reis çalakiyên birçîbûnê ya zindana di roja 19 de didome berxwederên hêja û çalakiya wan pîroz bi silav dikim Ferhat Tunç strana yaşamak direnmektir ji hemû girtiyan azadiyê re û ji bo andok azad û ruhat re diyarî dikim dibêje û silav û hesyerin û serkeftin Mahbûbe ji Mûşê şandiye em gelek spas dikin ji bo Mahbûbe em strana Ferhat Tunç yaşamak direnmektir em anaha em amade dikin ji bo girtiyan azadiyê re hevha andok azad û ruhat re diyarî dikin Kurdistan, Kurdistan Bajarın gani şehirde bağlaram Bajarın gani şehirde bağlaram Kırtolaviye balan kuşsun sıfır o cerdevan Kırtolaviye balan kuşsun sıfır o cerdevan Rebesi teri kaşiyan Kuri kaserişiyan Ronaya her duşaman Yan Kurdistan, Kurdistan Rebesi teri kaşiyan Kuri kaserişiyan Ronaya her duşaman Yan Kurdistan, Kurdistan Serkeftin serkeftin Hem beraber baverin Yan serkeftin serkeftin Rebesi teri kaşiyan Kurikta serişiyan Ronaya her duşavan Yan Kurdistan, Kurdistan Rebesi teri kaşiyan Kurikta serişiyan Ronaya her duşavan Yan Kurdistan, Kurdistan Belekодарên hêja heta hevalên ser teknîkê strana Ferhat Tunç amade bike em dixwazin di çanda Kurdan de hinar tê çi maneyê em dixwazin bi were parve bikin di nav efsane û baweriyên Kurdan de cihêke hinarê yê pîroz û taybet heye wek mêweyeke pîroz û binbarek ji dayîkbûnê tê dîtin hinar yek ji wan mêweyên xweşik û pîrozek û di erdigariya Zagrosê de heye herwa di nav efsane û baweriyên Kurdan de cihêkê wê yê pîroz û taybet jî heye ji ber ku hebên wê gelekin û wek mêweyeke bi bereket û ji dayîkbûnê hatiye dîtin di çanda Kurdan de di dawetan de avêtine ser bûkan û heta niha ji zava hinarê pêşkêşî bûkê dike ji bilî vê yeke hinar di çanda Kurdan de li ser wê bingehê ku pirbûnê nîşan dide ji bo çêbûna zarokan dane wan jinan ku piştî zewacê zarokên wan nebûne navê hinarê di nav çanda Kurdan de bi berbelavî tê dîtin weke hinara nar gulnar û narê zayên da hinarê di çanda hewramiyan de meye û wek mêweya agirgehan hatiye dîtin rengê wî yê sor li xwedeyên tekoşer ên hewramanê û xwedeyê mîtrayê diçe di nav efsane û edebiyata Zagrosê de cê hinarê heye gelek navên bajarên Kurdistanê çavkaniya xwe ji navê hinarê girtine wekî gundên Henare û Enarkî li bajarê Îlamê Enar li ser hede û Baghenara li Germiyanê ye li gelek welatên li rûşlata navîn li Japonya ku jê re
Sakuro te gotun jinave zahro se hatiye wergirtin û di tabletên Sümerî de jî wêneyê hinarê tê dîtin ku wek pîrozî û dara jiyanê hatiye dîtin û wek totem hatiye qebûlkirin. Li başûrê bajarê Sineyê hin guhar hatine dîtin ku li ser awayê hinarê ji zêr hatine çêkirin û serdema wan heta hegemonîşiyan diçe. Ji hêla desthilatdar û padîşahan ve hatiye bikaranîn ji Sargonê yekem heta Dariusê yekem numûneyên bi vî rengî gelek e. Di dîtinê Mîtrayê û çanda hewremanan de tacê serê padîşahan ji kulîlka hinarê hatiye wergirtin û heta îro ji weke xwe maye. Ev yek jî vedigere wê reha wê ya kevnar ku di Mezopotamyayê de heye. Pîrozbaya hinarê di stran û baweriyên Kurdan de bi awayeke berbelav derbas dibe ku bandora wê li ser dînên İbrahîmî jî hebûye û di Qur'anê de û di Sûreya El Rahmanê de 68 caran derbas dibe. Di xoşevistiya Şîrîn û Ferhat de jî amaje bi navê hinarê hatiye kirin û wisa hatiye bawerkirin ku di çiyayê Bestûnê de dara hinarê heye. Tê bawerkirin ku dema ku Ferhat xeberê mirina Şîrînê dibihîse tevirekî li serê xwe dide ku darê wê ji hinarê hatiye çêkirin. Darê tevir xwîn dibe û dikeve erde û şîn dibe û jê re darhinara Ferhat tê gotin. Tiştê ku divê hikaye de giringe ev ku cihê bûyerê di nav sînorên dînê Mîtrayî de ye û Ferhat bi xwe jî xelkê wê de vereye. Heta îro jî di çanda hewramiyan de pîrozaya hinarê weke xwe maye. Di efsaneyên İranî de û Şahnameya Firdevsî de behsa wê yekê hatiye kirin ku dara hinarê ji xwîna siyawêş peyda bûye. Gava ku xwîna siyawêş dikeve ser erdê hinar peyda dibe. Hinar yek ji wan mêweyên e ku di civatên hewramiyan de û di civatên dengbêjan de di wexta gotina siyaçemeniyan de tê dîtin. Di baweriya yarasanan de dara hinarê yek ji tiştên herî pîroz e. Na ji salan e li hewramanê di dawiya demsala payîzê ya xweşik de û di destpêka zivistanê de cejna hinarê tê pîrozkirin ku raboriya wê heta serdema dîtinê Mîtrayî û xwedevandan diçe. Li ba yarasanan di cejna xewenkar de hinarê dikin nezîr û didin hev. Di dînê Zerdeştî de jî şitla hinarê pîroz e û wek nîşaneya bereketê di merasiman de dîtin. Hinar heta niha jî di nav peyrevên Zerdeştî de maye û di heman demê de ji ber sorahiya rengê wê û tacê wê ku li alêva agir diçe weke meyveke agirîn hatiye dîtin û ji hêla zanistî ve jî yek ji wan meyweyan e ku maddeya hestin tê de geleke û dibe sedema zêdekirina rêjiya xwînê dilaşte. Di baweriya yarasanan de behsa wê yekê tê kirin ku bavê yadîgar ji heba hinarê ji dayîk bûye. Li gorî efsaneyê dayîkê rezbar gava ku cihê çemê gezik dike hebeke hinarê dixwe ku ketiye ser erdê û pê ducan dibe û bavê yadîgar çê dibe. Li ba yarisanan kêr li hinarê nayê dayîn kêr li hinarê nayê dayîn bi destan tê jêkirin. Hinar li ba yarisanan yek jî heft pîrozbahiyan e. Ev efsane wekî ji dayîkbûna Mesîhê ku dibêjin ji jineke dew pakeve wek Hesretî Meryem ji dayîk bûye. Ji bilî vê yekê di nav edebiyata yarisanan de û folklora hewremanan de di gelek helbestan de behsa wê tê kirin. Pir teyarê Kaşanî di pesna hinarê de dibêje Nuriş ve darî zewas mev ve çara Mustafa û Donî ezax ziyare herwa Mevlevî dibêje hinareke dil perçe danê ye û pêşiya kurê nayê eşqweşiyê ye. Sıkı tut korkunun soluğunu avuçlarında. Yiğitlik sevdaya bir adımlık yol. Yaşamak direnmektir yangın yüreklim. Biz ki yaşamaktan hiç korkmamışız.
Yaşamak gecenin karanlığında, dişe diş, inada inat yaşamak. Yaşamak bir mavi çiçek gibi, bir nazlı bebek gibi, özgürlüğün tadında yaşamak. Yaşamak bir mavi çiçek gibi, bir nazlı bebek gibi, özgürlüğün tadında yaşamak. Yaşamak direnmektir, ölmektir, hem yaşamak, yaşamak, zindanlarda inadına yaşamak, yaşamak direnmektir, ölmektir, hem yaşamak, yaşamak, zindanlarda inadına yaşamak. Yaşamak dağların doruklarında, yaralı bir serçenin çığlığında yaşamak. Yaşamak denizde dalgalar gibi, deli bir rüzgar gibi, kavganın doruğunda yaşamak. Yaşamak denizde dalgalar gibi, deli bir rüzgar gibi, kavganın doruğunda yaşamak. Yaşamak direnmektir, ölmektir, hem yaşamak, yaşamak, zindanlarda inadına yaşamak.
بله کداری نجانا تلفون کمه هیه الو کرم کندن باش الو گرد الو دنگه مته گلو بله دنگی حواله کو گریای قطبو هیدارم دیسا دوباره من بگره جبو پیوندیم واتساپ و تلگرام 00327 هجمار ما تلفون ینده 003234157 0032347 بله گذارین هجه جبو کو هم پیام مخواه بدن ام بنده تلفونین ونن forever.
Serleşkere merhaba yaken Nere raken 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 Ha gitti merhaba بلکدار نیجا امیر و جاتن داویا برنامه خدا خوازی حتی برنامه که دی به من خوشیده داشت.